Belê gelek. Bi vê kelecana we û heyecana we em li bend li berxwedaniya bendavê Tişrînê ê Qereqozaxê berxwedaniyeke dîrokî li wi derê dewam dike, nirxê şoreşê diparizê, li li seda Tişrînê şerê gelê şoreşgerî pêş dikeve. Bi rihê şerê şoreş şerê gelê şoreşgerî nirxê şoreşê diparizê. Ji bo vê jî ji vir heya bendava Tişrînê em silav dikine berxwedaniya wan. Her wiha di vê kêliyê de heyecana heştê Adarê û kelecana wê dilê her jinekî li ser azadiyê lê didê, li ser tekoşînê lê didê. Îro hemû jinên ku di nav zehmetiya de, di nav berxwedaniyê de, di nav şert û mercên pir zehmet de, jinên Filistîn, Yemenê, Sûdan, li li Ukrayna û li heman demê de li hemû cîhanê de em vê rojê wisa pîroz dikin. Carekî dîtir miletê me ê alana ê qadê dagirkerî, qada dagirkirî weke Efrîn, Serê Kaniyê û Girê Spî em bi vê coşa we, heyecana we em heştê Adarê li wan jî pîroz dikin. Her wiha îro di vê kêliyê ku em vê coşê jiyan dikin, rihê tekoşînê ye, rihê berxwedaniyê ye, rihê azadiyê ye, rihê ku zulmê qebûl nake, rihê ku dagirkeriyê qebûl nake, rihê ku hişmendiya mêr qebûl nake, em jinên li Sûriyê, li Sahê, Latqiyê, Tartûsê, Idlibê, li Suweyde em em pîroz dikin û silav dikin. Hevalên hêja, Rêber Apo di 27 Şubatê de Manîfesto Aşîtî û Civaka Demokratîk diyarî jina kir, diyarî civak diyarî gela kir, diyarî mirovahiyê kir. Em wek tevgera jin, weke Kongra Star, wek jinên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi hemû hêza xwe, bi hemû îrada xwe em xwedî xwedî li vê manîfestoyê derkevin û em ê pêşengtî bikin û heta dawiyê em ê vê bigihînin serkeftinê. Ev proja seroketî a aşîtî û demokratiya civaka demokratîk wê jin jin bi rihê heştê Adarê tacîdar bike û wê bigihîne serkeftinê. Bendewariyê Serok Apo ji jinê ye. Jin wê bibe afirînarê manîfestoya jiyana azad. Wê jin pêşengtiya demokrasiyê bike, pêşengtiya azadiyê bike, pêşengtiyê tekoşînê bike. Ji bo vê jî ji her wextekî zêdetir divê ku em hemû rojê xwe bikin rojê heştê Adarê, rojê tekoşînê, rojê bilindkirina çalakiyan, dengê jina hemû bibe yek li hember zihniyeta mêr, li hember zihniyeta dewlet, li hember zihniyeta a dagirkeriyê. Heger em Rêber Apo fîzîkî azad nekin, wê jin jî azad nebe, wê civak jî azad nebe. Azadbûna fîzîkî Rêber Apo azadiya jinê ye. Bi vê rihî em. tekoşînê esas bigirina. Bi hemîzkirina pêngava ku Serok Apo dest pê kiriye ji bo Rojhilata Navîn, ji bo hemû jinan em mê bigihînin serkeftinê, wê jin bigihînin serkeftinê. Îro di Sûriyê de jî di roja Bakurê Rojhilatê Sûriyê de şoreşa jin şoreşa jin her kêlî zindî dibe. Her her kêlî tekoşîn dike. Bûye kaniya hêvî û baweriya ji bo hemû jinan. Him jinê Rojhilata Navîn him jinê dinyayê. Bûye mînakê herî mezin. Ji bo vê jî şoreşa jinê gelek qezencên mezin bi dest xistin, destkeftiyên pir mezin bi dest xistin. Ev jî bi nirxên pir mezin, bi bedelên pir giran, bi bi qehremanên pêşengên jin ên ku bûn hedefê dagirkeriya Tirk. Di şexsê Kerem de, di şexsê Arjîn Kobanê de, di şexsê Menîce de, di şexsê Hezdar de, di şexsê di şexsê Zelal û Sozdar û herî dawiyê Heyfe Erebû de pêşengê pêşengê şoreşê azadiya jinê bûn. Ev hatin hedefkirin. Û gihîştin asta şehadetê. Di şexsê wê hevalna de em hemû şoreşê, şehîdên şoreşê bi bîr tînin û minet bi rêz bi bîr tînin. Îro li Bakurê Rojhilatê Sûriyê jin bû xwedî tecrûbekî mezin. Bû hêzekî mezin di milê zanestî de, di milê îradê de, di milê yekbûn de bi hemû pêkhatiyên wê, bi Suryanê wê, Erebê wê, Ermeniyê wê, Duriziyê wê, bi Çerkesê wê, Ermeniyên wê, bi hemû pêkhatiyên li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi pêşengtiya jina Kurd îro şoreş her rojê pêş dikeve. Û mezin dibe. Ev şoreşa ku gihîştiye asta herî bilind, îro deselatdarekî olperest, netewperest, zihniyetperest qebûl nake. Ji bo jin pêşeroja Sûriyekî azad û demokrat ava bike, tu cara ev îqtîdara ku heye îro qebûl nake. Ji ber ku Ev îqtîdara temsîla zihniyetê olperest dike, netewperest dike.